Lavûrês. Wek ku hûn dizanin di kurdî de dengdêrê me tenê bi yek dengî tên gotin. Yanî ti carî aya me dirêj nabe, êya me kin nabe, dirêj nabe, îya me nayê guhertin. Dengdarê me tên guhertin, kê di keyê me hene, çê di çê çend çeyê me hene, hêyê me tên guhertin lê dengdêrê me nayên guhertin. Ev şaşiya herfa eyê ji ber bandora tirkî gelekî ez dibînim wek navê mezlûm bi ayê dinivîsin wek mesela em li vê derê bibêjin. Xala duyem jî temînata qanûnî ye. Mebest mebesta min ji temînata qanûnî ev e. Pêvajoya aştiyê pêvajoya biratiyê navê wê çi be bila bibe taleb taleb dikin ku çarçoveya wê ya yasayî hebe. Ev tiştekî ev ya şaş e. Divê bi eyê bin herdu taleb dikin. Taleb dike çikî wilo tune. Taleb taleb çi ye?